Şopînerên me hêja ji bo gengeşekirina vê mijarê me mêvandariya Hiyam Mihemed endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Niha ji Kampa Domîz ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê bi awakî zindî li gel me ye. Dem baş Mamoste Hiyam. Dem baş Kekê Elî. Mamoste Hiyam wek serkirdeyeka Partî Demokratî Kurdistan Sûriya di nerîna te de ev êrîşên PKK'ê li ser Herêma Kurdistanê li ser destkeftinên Herêma Kurdistanê vê dema dawiyê de Êrîşa li ser hêzên Pêşmerge beriya çend rojan li gundekî li nêzî Akrê herî dawî teqandina boriya petrola Herêma Kurdistanê li gundekî nêzî Mêrdînê. Ji ber çi ev êrîşên PKK'ê li ser Herêma Kurdistanê û destkeftinên wê dest pê kirine di nerîna te de? Kekê min li gorî nerîna çi siyasî yê ku waqe bixwînê yan jî terceme bikê em hemû dizanin ku pkk ji roja ku hatiye damezrandin heta wekî roja îro tim projeyê wê netewî qewmî nîne. Lewra jî çi destkeftên heye Kurdistaniyê ku hebin ew dixwaze îstihdaf bike çi rengî ji renga vê dixwaze têk bide. Ji ber wê yekê jî ev kiryarên ne rewa ye ku bê domehîkê kirî û beriya nûka û Şingalê û heta êrîşa ku ser pêşmergeyê kirî û ev teqîna borniyên neftê hemî ev kiryar ne rewa ne û dixwaze ku lê ji ezmûna yan jî ji Tehqîqatê Partî Demokratî Kurdistanî bike wekû bingehekî Kurdistanî ji projeyê wî qewmî hat. Teb'an wekû em hemû Herêma Kurdistanê tê naskirin ku herêmekî aram e, herêmekî roj bi roj xwe pêş dêxê. Teb'an bi saya Xwedê û xwîna hemî şehîdên Kurdistanê û roj bi roj destkeftên nû têne û avakirin û avadanê dike lê ji ber ku pkk em hemî dizanîn partiyekî îstixbaratî ye ji hemî komeleyan yan jî ji hemî dewletên yê herêmî wekû Îran, wekû Iraq, wekû Tirkiye dixwazin ku meşrûê qewmî Kurdistanî têk bidin. Loma jî çi dikin tiştekî pêşiya xwe nabînin ji bilî ku van kiryarên nerewa bikin da ku emn û îstiqrara Kurdistanê têk bidin û van destkeftan ku Kurd ji dest bidin. Mamoste Heyam eva demeke dirêj e ev boriya petrola Herêma Kurdistanê yanî li heye. Ji ber çi di vê demê de bi taybet yanî ev êrîşeha kirine û boriya petrola Herêma Kurdistanê rûxande. Yanî em bêjin ji ber çi yanî PKK ev êrîş encam daye, di berjewendiya kê de ye şerekî wiha yanî bikî? Wekû te jî daxuyanî kirin û em jî dizanin ku istihdafa vê boriya neftê ji ber ku neft samanekî gelek buha ye alemî istihdaf dike da ku emn û istiqrarê têk bide yek ji ber ku Herêma Kurdistanê baskî avakirina dewletbûnê de diçe wekû wekû niwatekî ji meşrûê qewmiyê mezin re, Kurdistanekî mezin û berfereh re. Ez di gomanê min de zikra istiftaê jî meselen nêzîk bû. Mumkin e projenê nû Kurdistanî hene yan jî têkilayiyê Kurdistanî alemî çêbûne. Ber ber û dewletbûnê ve diçe lewma jî dixwazin wê aramiya Kurdistanê têk bidin da ku xelkek jê bireve yan jî ev dewletê ku pêwendiyê xwe bi Herêma Kurdistanê û bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Mesûd Barzanî re çêdikin da ku metirsîn cem wa çêbibe ku ev herême ha ketiye wedakî aloz de yan jî şerî de, şerê birakujiyê çêdikin de ku xelkek jê bitirsê veceniqê careke dî wa wa eleqata yan wa têkilayiya bibirin. Mamoste Hiyam, yanî berî çend roja wext dema ku êrîşî ser hêzên pêşmerge kirin li gundê nêzîkî Akrê, yanî tevî hebûna zêde ya pêşmergeyên Kurdistanê, Pêşmergeyên Kurdistanê tu bersiv nedan. Yanî wekû biryara Serok Barzanî wek tewecuhatê wî ne, beriyan ha jî gotiye divê şerê birakujî dirust nebê. Yanî ji ber çi PYD rişde ku berê Kurdan yan bêjin berê berê xwe bidê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û ber bi şerekî birakujiyê dest pê bike. Yanî şerê birakujiyê di berjewendiya kê de ye mamoste Heya? Bê goman şerê birakujiyê di berjewendiya dewletê herêmî de ye. Yê ku ew dixwazin ku ev şerê he çê bibe bi fiil fail yan bi kiryarê wan têne kirin û tenfîz jî ji layê pkk ve tê kirin. Ji ber ew in wekû emrazê emrazê têkdanê bêhtir pkk dibînin lewra jî pkk jî xwe spartiye wa ji ber berjewendiyê wê mumkin e aborî bi wa re hene berjewendiya aborî bi wa re girê didê. Ew wa kiryara dikin da ku şerê birakujiyê çê bikin careke dî ji ber ku niha Kurd baskî baskî dewletbûnê ve diçin, baskî hîwar li Kurdî li Kurdî ve diçin, baskî aramî û hedanî û istiqrarê ve diçin. Lewra jî dixwazin va tişta têk bidin da ku şerê birakujiyê careke dî gur bibe, pêk pê bikeve. Lê bi hikmeta cenabê Serok Mesûd Barzanî û her her wekî dibêje ku xwîna Kurd li Kurda heram e, xwîna Kurd xetekî sor e, çênabe ku şerê birakujiyê bi ey şikil mînel eşkal werê kirin, ji ber ku ti xizmeta berjewendiya kêşa rewaya miletê Kurd yan jî Kurdistanî nake. Lewra jî heta ji Partî Demokratî Kurd Kurd Kurdistanî tê û Ew şerê ku di vê domahîkê de di 25 ê mehê de çêbûyî li Nehlê li devera Akrê ti ew yan jî ti ti red nehate kirin ji ber ku her hîfazê li ser xwîna Kurda Kurda dikin wekû tewecuha cenabê Serok Mesûd Barzanî. Mamoste Eyam eger em berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê yanî wekû mercên yek ji mercên serkeftina danûstandinên Kurdî-Kurdî beriya demekê ENKS'ê ragihand jî Divê pkk destwerdanê di Kurdistana Sûriyê de bi taybet jî danûstandinên Kurdî-Kurdî ku niha di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî de û Partiyên Yekîtiya Niştimanî de birêve çin. Yanî wekû merc divê pkk destwerdanê tê de neke heta ku ew danûstandin bi ser kevin. Eger pkk li ser destwerdana xwe berdewam ma, rijd ma, hûn wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê yan jî wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye hûn ê çi bikin? Çi li pêşiya we heye? Bêguman mercekî esasî ye li def me ku pkk destêwerdanê li herêma me neke yan jî li Rojavayê Kurdistan neke ji ber ku niha em di merhela nêzîkbûnê de ne yan jî hîwara kurdî-kurdî tê kirin xal bi xal nuqte nuqte yanî em pêş de diçin. Wextê û mercekî esasî bû ku pkk ji ji Kurdistana Sûriyê were derxistin. Teban me ew tişta me ji Amerîkana re jî diyar kiriye ku heta pkk di hundir wê Kurdistana Sûriyê de bê wê têkdanê dê û nahêlê ku ev hîwara Kurdî herê serî û wê astengiya çêkê de ku ev hîwar neçê serî yan jî ev proje he neçê serî. Em wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî em dimênin pêgir bi ji vê tiştê re. Em ê li pey bin ku pkk ji erda Kurdistana Sûriyê derkeve ji ber meydana wê ya şerî, meydana wê ya karî ne li hundir wê ne li başûr e, ne li rojava ye, ne li rojhilat e, li li bakurê Kurdistan e. Lewma jî em dixwazin pkk tenê herê cihê ku cihê ku jê tê xwestin li wê dê xizmetê bike. Yanî Bakurê Kurdistan ew e cihê wê yan jî meydana wê. Mamoste Hiyam beriya çend rojan yanî pkk yanî derbarê bavê netewa Kurdî Mela Mistefa Barzanî jî wek raportekê belav kiriye û mixabin eva yekem car e medyaya pkk behsa bavê netewa Kurdî Mela Mistefayê Barzanî kiriye û bi xiyanetê tometbar dike. Eva yekem car. Ev çi wateyê didê mamoste Hiyam? Wata wê ku hemî dewletên îqlîmî bandora xwe li ser pkk leyizênin û pkk dixine wek kûçekekî ku ew ji dêla ku ev dewletê herêmî şerê Barzaniyetê bikin, ji ber dibînin Barzanî şexsiya qiyadiya karîzma wî karîzma herî xurt e di mentiqê de hate naskirin, di mentiqê de ne di nav Kurda tenê de di Rojhilata Navîn tevî de dixwazin ku hinek yanî şexsiya cenabê Mesûd Barzanî yan Barzanî armanc bikin da ku armancê xwe di wê rêyê re pêk bênin. Min mebesta min ser bavê netewa Kurdî Mela Mistefayê Barzanî bû. Yanî wek em dizanin yanî herdem nakokî hene yanî di nav partiyên Kurdî de em bêjin. Di ser dirêjiya dîrokê yanî nakokî hene. Lê wekû yekem car, wekû yekem car kesayeta Barzaniyê Nemir tê armanckirin û bi xiyanetê tomatbarkirin mamoste Hiyam. Yanî çi wateyê dê di nirîna te de? Mamoste Elî, çi kesê dijî meşrûê Kurdistanî bê yan muktesebatê Kurdistanî bê wê helbet ew kesê ku ev ev muktesebatê hevdest ve anîn Xwedanê şoreşa cenabê Mela Mistefa Barzanî bû yekemîn kesa ku bûwe nasnama gelê Kurd seranserî cîhanê. Lewma jî dixwazin ewî istihdaf bikin ji ber ew xwedanê me projeyê netewî ne. Yanî Mela Barzanî, kesatiya Barzanî bi xwe ew xwediyê şoreşê Kurd û Kurdistanî bi tevayî bû. Lewma jî dixwazin kesayetiya wî istihdaf bikin da ku Xelkê qaneh kin ku ev kesê he xayîn e yan jî tiştek ji Kurda re nekiriye. Ez dibêjim ev tişt hemû dîsa bi destê va dewletê îqlîmî têne kirin. Pkk wekû alavek ye, wekû emrazek ye di destê wa de tiştê ku ew dixwazin ew ji wa re pêk tênê. Ew firsetê întîhaz dikin ku heger tiştek çêbû Destkeftek çêbû, muhawele bikin, neylê ji wa tişta bikin da ku di wê rêyê re şerê Barzaniyetê dikin, şerê rêbazê dikin, şerê cenabê Mela Mistefa Barzanî dikin weka hewiya qewmiya Kurdistanî. Belê, Serkirdeya Kurd Hiya Mihemed, endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, gelek spas ser beşdariya te. Gelek spas mamoste Hiya.